kerve ew ereba. Ez birê xwe dibêjim, birê min dibêjo tê îsal mena bikin sana biharî biharî. Ha wala wê rojê dîsa An dor 80 sal li vî gundî çêbûye bi xwedê ev qacok û gemar li vê dikê em dixwazin hûn jî misaedê me re bikin û bi xwedê ev qas zarokên me giş nexweş dikevin û em çiqa paqij dikin nakin jî hey gemarek ha bala xwe bidinê dê. Wele li nav gund jî û em dixwazin ku derkeve deverkê û misaedê me re bikin karêza ji me re bînin bera paqijî çêbibe. Bi xwedê kes vala nabe û ku paqij kir jî û ew qas zibale li vir dimîne û nexweşiya korona çêbûye û ev qas nexweşî jî çêbûye. Xuban havînî gelekî zehmet e. Gemarayê gelekî heye. Erê wala û zarokên me jî giş min e nexweş dikevin û çik dibin em dixwazin misaedê me re bikin. Wala me bianî kar bes bera misaedê me re bikin yanî gelek mal hene jî wetiya wan ne qas e. Erê. Zarokê me biçûçik in, zarokê me nexweş dikevin û gemare û sibale û hemû tê de vê deriyê me di ber va coka de ye. Sîrayê nekê gelkî tehdên me dike. Ji aliyê sînga me de rebo me re ye. Em nexweş in, em pîrekê mezin in, zarokê me biçûçik in. A zehmetiyê ne çi ye dê? Gemare û ava tu dibînî. Ka ji xwe re meyzênin bê kî vê gemarê dihemilînê. Wextê ku ew bihemilînin em ê jî bihemilînin. Em dixwazin hûn misaedekê min me re bikin, hûn alîkarîkê me re bikin. Erê welleh ev hebet Heleb derketine nigê min vedan ez sê meha şeş meha ez ser textor mam me çûm cem berces heta nigê min rehet bû. Zehmetî ev cok goçê bana ji ber ku gelek gemar û rebo jê çêdibe û ev hebit Heleb jê derdikeve bêhne ne baş e ji bo zaroka jî û ji bo mezina jî. Cokê di nava gund de ne tenzîm in ji ber ku her yekê ew cok kulo ye û va va hûn dibînin yanî tê rêgar tiştik jêr tune ku wilo were nixumandin. Derxistiye û wilo ye. Îca em dixwazin ku musaeda kibe kî bê were ji me re va zerf sehî çêkiriba baş bû. بالنسبة لمشاريع العام 2023 تم تخصيص عدة مشاريع منها مشروع الصرف الصحي في بلدية قامشلو. تم تخصيص مبلغ 57 ألف دولار للمشروع المذكور وبطول 3100 متر موزع على كافة الأحياء في بلدية قامشلو ومنها والقرى المجاورة منها قرية نافكور صغيرة وقرية نعمتلي. قرية نعمتلي تم تخصيص 300 متر طولي للمشروع المذكور لخدمة الأهالي وعدم وجود صرف صحي في القرية المذكورة. مشروع قرية نافكور الصغيرة تم تخصيص 800 متر طولي وبمبلغ يعادل 11 ألف دولار تقريبا لخدمة الأهالي لعدم وجود مشروع الصرف الصحي في القرية ولوجود آبار المياه الشرب في القرية، وجود آبار مياه الشرب حيث أحيانا تختلط مياه الشرب مع الصرف الصحي الذي يسير فوق الأرض، لذلك خصصنا 800 متر طولي القرية المذكورة. إن شاء الله بالشهر الخامس أو السادس سيتم العمل في المشروع حسب الإعلان أو حسب نظام البلدية أو سيستم البلدية.